Pitbull Terrier ya Amerîkî dilxweşî dide zarokên li Ukraynayê yên ku ji ber şerê Rusyayê bandor dîtine. Kuçikê 8 salî gêş navendekî başkirinê ya li derdora paytexta Ukraynayê ku dest bi kariyê xwe bike. Gava ku kuçika bi navê Bays ber deriyê dersxaneyê sekînî bû, bi dehan zarok di dersxaneyê de li derdora maseyê rûniştibûn û guhtariya oksana sîlîpara psîkolog dikirin. 6 keç û 10 xortên ku temenê wan ji kurekî 2 salî bigire heta keçekî 18 salî ye, di destpêkê de mîna zarokên dibistanê ku kêfxweş in xuya dikin. Lê çîrokên wan yên taybetî hene. Hinekan şahîd bûne ku çawa leşkerên Rûsî êrişê bajarên wan kirin û xizmên wan xistin. Hinek kur keç bira yan xuşkên leşkeran in ku li enîn şerin yan jî hatine kuştin. У мене сім'я військова. Malbateke min e leşkerî heye. Ez piştgiriyê didim her kesên ku niha li eniyên şerin da ku ew hest bikin ku ew li wir li malê ne. Щоб їм там було добре, як вдома. Ev li navenda dermankirina civakî û psîkolojîk tên bahev, navendekî civakiyê ku ji aliyê devletê ve tê bi rê vebirin û tê de mirov dikarin alîkarî ji ber bûyerên travmatîk yên piştî dagirkirina Rusyayê di 24 Sibatê de bigirin. Ev navend di sala 2000 de hatiye damezrandin wekî perçek ji hevildanekî piştgirî dayîna derûniyê ji bo kesên ku rasterast an ne rasterast ji teqîna santrala nawekiya li Çernobîlê di sala 1986 de bandor dîtine. Діти дуже погано переживали, тому що в нас Zarokan dagirkeriya Rûsan pir xirab derbas kirin. Ji ber ku bavê me leşkere, ji ber vê yekê hûn bi xwe fam dikin karev çi ye. Ew leşkerên Rûsî ji carekî zêdetir hatin cemme. Zarokan ev hemû dîtin ku ji bo wan pir xemgîn û nepir baş bû. Ji ber vê yekê jî em hatin vir da ku herî kêm ji wê rewşê dûr bikevin. Ji ber ku ew hîn jî ji her tiştî ditirsin. Dema zarokên navendê kombûn hinek ji wan kulîlkên sersalê yên Soryên cejnê li xwe kirine. Psîkolog dipirse gelo ew dixwazin mêvanekî bibînin. Derî vedibe û rûyê zarokan şad dibe, dikenin. û Bays kuçika terapîst dikeve hundir. Darina korozayê xwediya kuçik û rehînana kuçik ji zarokan re dipirse ku yek bi yek werin û ji vê bixwazin ku yek du hele bikin. Ev rûdine li ser lingên xwe yên paşî radibe, dirêj dike û lingê xwe radike, an jî xwe erdê gilor dike. Rûken Işık, Dengê Amerîka, Washington.